Şeva we xweş be temaşevanên hêja. Xiyaneta PDK'ê ji Kurdan re û hevkariya wê ji dewleta Tirk a dagirker re di dejberiya Tevgera Azadiya Kurdistan mijara xeleka me ya vê heftiyê ye. Em vê mijarê bi mêvana xwe re gotûbêj bikin. Destpêkê em mêvana xwe bidin nasîn. Îbtîsam El Husên, endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Qamişlo. Tu bi xêr hatiye. Gelek spas ji bo we. Spas xweş. Em pêvîna rewşa te baş be. Spas dikim. Em baş in, hêvî dikin hûn jî baş bin, rewşa we jî baş be. Em jî baş in, spas. Birêz Îbtîsam, PDK, xiyaneta PDK'ê didûme ji destpêka xiyaneta PDK'ê ji Kurdan re didûme ji destpêka dîrokê heta roja me ya îro ta ku şoreşên Kurda bin pê bike û destek dide dewleta Tirk a dagirker di dagirkirina erdîngariya Kurdistanê de biguman gelek kiryar li ser hêzên Yejastar û HPK jî dide meşandin mîna êrîşên ku li ser wa dike û wa radestî dewleta Tirk a dagirker dike. Biguman di bin siya ala PDK'ê de jî gelek leşkerê Tirk veşartin. Gelek kiryarên din jî hûn xiyaneta PDK'ê û hevkariya wê ji dewleta Tirk a dagirker hûn çawa şirove dikin? Ji xwe di serî de em spasiya we dikin ku me vexwend vê bernameyê û wekî îro jî merasîmê şehîd heval Aslan û heval Seydo em di kesayeta we de hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi minnetdarî bi bîr tînin, hemberî we bi rêzgirtin bejna xwe ditewînin. Ji xwe ev jî şehadetê ku çê dibin jî encama xiyanetê ye. Em dizanin di destpêka dîrokê de ji Enkîdo heta roja îro xeta xiyanetê berdewam dike. Di nav hemû gele de û di nav gelê Kurd de jî mîna hemû gelan berdewam e. Yanî hên di gomrûpelên dîrokê vegerên paş de em dibînin di dema Osmanî û Sefewiyan de jî gelek xiyanet çêbû. Yanî beşin hinek beşekî Kurda bûn hevkarê Sefewiyan û beşek Kurdan bûn hevkarê Osmaniyan û bûn dijberî hevdû û heta roja îro di yanî xanedanî mîr mîrşanên Kurdan ji bo bercewendiyên xwe ji bo navê eşîra xwe ji bo malbata xwe tenê bi awayekî ezezî tev digeriyan ne ji bo bercewendiyên miletekî gelekî netewekî ji bo wênekê xeta xiyanetê berdewam kir heta ê roja îro îro jî em dibînin PDK Vê xiyanetê berdewam dike bi hevkariya careke dî dewleta Tirk û bermahiyên ji xwe Osmaniyan e. Em dibînin yanî salê dirêj ve ji dema ku Tevgera Azadiyê 50 salê xwe derbas kiriya ji bo azadiya gelan, ji bo vejînkirina gelê Kurd, netewa Kurd, dîroka Kurd, çanda Kurd, Kurdê ku hatî mirin, bê nasname maye, bê îrade maye, bê çand maye, bê dîrok maye, bê hebûn maye. Îro ev devker dema ku gav avêtin bê pêşengtiya Rêber Apo ber bi azadiyê ve, ber bi hebûnekê ve. Malbata PDK li hemberî vê tevgerê sekinî ji ber bercewendiyê xwe malbatî, eşairî. Malbata Berzanî? Ji ber ku bi awayekî iqtaî wek em bêjin xwe didomîne. Ji bo wê nakê em dibînin tim û tim li hemberî te anî ser ziman jî şoreşê Kurda disekinê, li hemberî tevgera azadiyê sekinê li ser xeta îxanetê berdewam dike, hevkariyê bi her kesî re dike. Ji bo vê tevgerê bidê rawestandin, bidê qirkirin, tesfiye bike, tune bike. Ji ber ku wekî dewleta Tirk çawa hebûna xwe li ser tundebûna Kurd dide avakirin, eynî îro ku îro roj ku Tevgera Azadiyê bi ser bikeve, projeya Netewa Demokratîk bi ser bikeve, fikir û ramanên Rêber Apo bi ser bikeve, êdî tundebûna wan nakê derdikeve holê. Ji bo wê nakê bi hemû rê û rêbaza, bi hemû hewldanên xwe wê tim û tim hevkariyê bi her kesî re bike û taybet bi dewleta Tirk re wê bike ji bo xatirê vê vê tevgerê bidê sekinandin. Ji bo wênakê em dibînin yanî di dema dawî de ev nêzî sê sala jî berdewam dike êrîşên. Kîmyasar li ser Çiyayê Azad li dijî gerîlayên HPK û YJSTARê didomînin bi hevkariya PDK'ê. Yanî bêdehan bergehên Tirkî di erdengariya Kurdistanê de hatine avakirin. Tim û tim em mezên pêşmerge çawa rê li pêşiya we vedikin, rê û rêbaza şanî we dikin da ku êrîşên xwe li ser tevgerên azadiyê bikin. Bi hemû rê û rêbaza PDK'ê wê xiyanetekê wê xiyaneta xwe berdewam jî kir da ku vê tevgerê tesfiye bike. Bi hemû hewldanên xwe ji ber ku îro serketina Tevgera Azadiyê tunebûna malbatiya eşîrtiya Mela Barzanî ye. Ji bo wê nakê em dibînin çawa hevkariyê bi dewleta Tirk re di dema şandin heta roja îro yanî em dibêjin nî belkî nîvê erdengariya Kurdistanê ketiye dewsa dewleta Tirk de. Di herê başûrê Kurdistanê hemû em bêjin şerîkatê wan nakê Tirk birêve dibin. Yanî aboriya wan jî di destê wan de ye. Nefta wa di destê wa de ye. Weke yanî malê Rojavayê Başûrê Kurdistanê hemî îro di destê Tirkiya de ye hatine girêdan bi wan nakê ve. Ji bo wê nakê tim û tim em mezênin serdanê Mala Berzanî li li Tirkiyê ne an ê dewleta Tirkî li Başûrê Kurdistanê ne tim û tim û di encama va hevdîtina de va çûn û hatina de jî Em mezîn piştî wênekê bûyerek derdikeve, hevpeymanek çêdibe, xeteriyeke nû li ser Tevgera Azadiyê li Çiyayê Azad çêdibe û hem li ser Şoreşa Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî jî bûyerên cûr bi cûr, peymanên cûr bi cûr ser we tên meşandin. Belê. Em werin not û diduwa beşek beşek ew jî ji xiyaneta PDK'ê ye di not û diduwa de PDK bi dewleta Tirk şer li şer kir li dijî gerîla ji xwe bêguman di 25 cotmeha heman salê de şehîd Bêrîtan gelek berxwedanî kir li hemberî xeta xiyanetê. Piştre şehîd jî ket û ev jî bû sedem ku piştre artêşbûna jin were avakirin. Hûn berxwedaniya Yeja Star li hemberî xeta xiyanetê çawa şîrove dikin? Ji xwe îro ku em bênin ser tevgera jin yanî em karin wekî jin bi giştî binirxînin. Yanî em zanin ku îro zihniyeta ku bi hezarê sala domandiya li ser giştî civakan tim û tim çîn di navbera jin û mêr de hene. Tim û tim jin meteye ji zilam re wekî milkekî yê jê re. Çawa bi kar bînî li gorî berjewendiyê xwe, ji bo berdewamkirina neslê xwe, ji bo mezinkirina navê xwe û eşîra xwe. Yanî tenê jin ji bo vî tiştî hatiye bikaranîn. Li dijî vê zihniyetê, li dijî hemû cûreyên tundiyê ku li ser jinê di civakê de dihat meşandin, li dijî bandora kevneşopiyên ku bi zihniyeta mêr hatiye çandin, jin li hember yanî Bê bê moral, bê sekin, bê hebûn, bê îrade dima. Di encama bandora ola li ser jinê li hemberî veqas bûyer û tiştê ku li ser jinê hatine meşandin jinên Kurd destpêkê wekî jina Kurd berê xwe da çiyayê azad. Piştî berê xwe da çiyayê azad Tiştek yanî bê guman li wir jî ew zihniyet hebû. Lê li hemberî wê zihniyetê bi salên dirêj berxwedan û têkoşîneke bê hempa da meşandin. Heta ku xwe da avakirin. Yanî li wê derê jî meselen digotin jin tê nazikî, tê neya got ra jê çek, tê nikarî şer bikê, tê li me dibê bela. Jin tersî vê isbat kir. Tenê yanî bi çavekî herî biçûk li jinê dihat meyzekirin tevlî ku jin dixwest ji bin wê koletiyê derkeve, ji bin wê nerînê derkeve, bibê xwedî hêz, bibê xwedî îrade, bibê xwedî hebûn. Lê ji ber ku eynî zihniyeta, eynî çanda, eynî kevneşopî berdewam dike jî li wê derê. Û tiştekî nû jî bû yanî fikrekî nû, felsefeke nû, nerîneke nû li jinê bê mêzandin wekî hebûnekî, wekî wekî statuyekî, wekî îradeyekî xwe yanî xwe bidê îsbatkirin, karê her tiştî bikê, karê di hemû qadên jiyanê de bibê bibê xwedî hebûn, bibê xwedî biryar, bibê xwedî helwest. Yanî wî çavî yanî qet kesî lê neneriya. Kesî yanî ew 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 wek dibêje ew qedr û qîmet nedayê de. Kesî ew rê pêş yanî şanî nekiribû heta niha. Ê piştî bi fikr û felsefa Rêber Apo ku li jinê xwedî derket, ku îdeolojiya rizgariya jin yanî da diyarkirin, îdia jin xwest ku wî kirasê koletiyê biçirêne yanî ji taritiyê ber bi ronahiyê ve biçê. Ji bo wê nake berê xwe da çiyê. Lê li wê derê jî me got jî têkoşîn û berxwedaneke pê hembe da meşandin. Yanî tim û tim digotin jin bera meseln tenê ji bo birîndara yanî alîkar bê ji bo xwarinê ji bo wilo. Lê li hemberî wê jî dîsa jin li ber xwe da digot em hatine em hatine rajine çek em hatine şer bikin şer dijî zihniyetê dijî kevneşopiyê dijî zihniyeta paşferû em hatine yanî dijî dijminê welatê me dijî dijminê netewa me çanda me zimanê me hebûna me em hatine şer bikin yanî heta weke te anî ziman jî di sala 1992 an de jî dema ku dîsa PTKê dest bi îxanetê kir û bi hevkariya dewleta Tirk êrîşên gerîla kirin li wê derê jî yanî ji xwe em bêjin destana Şehîd Bêrîtan heta roja îro li ser zimana hemû zimanan herikbara tê gotin bû wekî dîrokekî bû rûpelek dîroka jin diriya wê de hat nivîsandin. Yani heval Bêrîtan ji xwe berxwedaniyeke herî mezin da meşandin û dawiya dawî de ji bo ku nekeve destê îxanetkaran de ji bo neyê dîlgirtin ji bo yanî bide îsbatkirin û jin îxanetê qebûl nake, koletiyê qebûl nake, bindestiyê qebûl nake, xweşlat û zinarar da avêt yanî heta ku şehîd ket. Ev şehadeta wê nake, ev bûyera ku pêk çêbûyî heta û pêşmergê ku dixwestin wê dîl bigirin îde ketine bin derûniyekê de bandoriyeke pir mezin we hat kirin. Yanî piştî wê bûyerê gelek pêşmerge tevlî tevgera azadiyê bûn. Gelek pêşmerge xwe îstîfa kirin. Heta çekê Şehîd Bêrîtan wekî bîranînekê li malê xwe danîne yanî. Piştî şehadeta Şehîd Bêrîtan ji xwe îda serokatî biryar da. Got îdî jin yanî xwe îsbat kiriye weke hebûnek, weke hêzekî, wekî îradekê karî îda di hemû qada xwe îsbat bike. Artêşa jin hat avakirin û em dibînin ji xwe artêşa jin yanî ew berxwedan û têkoşîna ku hat kirin bû wekî bingehekî, bû wekî mîrasekî ku jinên Rojavayê Kurdistanê karê cebehewî li ser wê wê bingehî wê mîrasî bidê avakirin û bi salên dirêj karê cebehewî jî Rojavayê Kurdistanê bidê meşandin heta ku şoreşa Rojava jî bi pêşengtiya jina Kurd dest pê kir û em me dît jî çawa yanî hêzên YPJ, HPJ jin û di nav qesedê de jî çawa jin yanî îda di hê di aliyên eskerî de û li gel wê jî aliyên siyasî, aliyên diplomasî çawa jin xwedî rola, xwedî îradeya, xwedî nerîna yanî di biryarên şer û aşîtiyê de îda hebûneke wê heye. Yanî em dibînin çawa hevaleke jin bi cilên leşkerî di navendên herî mezin ê Parîsê de bi cilên leşkerî tê pêşwazîkirin. Hevalên jinê meydî di qadên navnetewî de doza Kurd ser maseyên cîhanî de nîqaş dike û bi zimanê Kurdî parve dike û doza yanî hebûneke an statoyeke Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî di encama têkoşîn û berxwedana li hîmberî xiyanetê berxwedaneke mezin hat meşandin, têkoşînek me hat meşandin, hêzek hat avakirin, artêşek hat avakirin, xwebûyîneke jin li holê hat diyarkirin. Îro em dibînin ji di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de yanî ji komînê bigire heta asta Bakur Rojhilata Sûriyê de sîstema hevserokatiyê de jin yanî xwedî rola, xwedî îradeye, xwedî biryar, xwedî helwesta di hemû qadên jiyanê de û civakê de. Hem malbatê birêve dibe, hem civakê birêve dibe û hem şoreşê jî birêve dibe. Îro bûye pêşeng, îro bûye mînak di hemû cîhanê de ku hemû ji hemû cîhanê şanda tên dixwazin şoreşeke di erdengariyeke piçûk de bi pêşengtiya jin tê meşandin. Çawa ev şoreş di heme aliya de hem aliyê eskerî û hem aliyê civakî çawa hevdu temam dike û bi rê ve diçe û karê xwe bi xwe xwe fênasekê, karê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, karê xwe bi xwe yanî pêşeroja xwe diyar bike. Ji bo wê nake yanî li hemberî îxanetê hebûnek jî hat avakirin bi têkoşîn û berxwedaniya jina Kurd û piştî jî ji xwe em zanin Yekîtiya Star hat avakirin û piştre Kongra Star hat avakirin ji bo xatirê hemû jinan ji hemû netewan ne tenê jina Kurd erê pêşengtiya jina Kurd lê li gel li kêleka wê jina Ereb, jina Siryal, jina Ermen, jina yanî hemû jin û ne tenê Rojavayê Kurdistanê lê hemû jinên cîhanê karibê yekîtiyekê û hebûnekê di nav we de ava bike. Belê. Bêguman lehengiya Yeja Star yan jî jinên Tevgera Azadiya Kurdistan bû bingehê ji tevahî têkoşîna tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê û cîhanê jî em karin bêjin û xiyaneta PDK'ê jî di dîrokê de bêguman nayê veşartin. Di 28 tebaxa 2021 de PDK li Başûrê Kurdistanê xefk li ber heft şervanên gerîla xefk li ber wa vedan. Di encam de şeş heval şehîd ketin û Heta cenazeyên wan jî radestî malbatê wan nekirin, ev jî bû sedem ku dayikên aştiyê çalakiyekê virabin li ber deriyê Sêmalka û çalakî bêguman 111 roja dewam kir. Heya çi astê PDK xiyaneta xwe rewa dike? Yanî yanî wekî dibêjê asta bê dawî ye. Ji ber ku îro ev gerîlayê ku çûn derbas bûn An ketine xefka PDK'ê de yanî zarokê gelê Kurd in. Zarokê me ne yanî. Armanca wan a kê her çarparçeyê Kurdistanê rizgar bikin. Hebûneke Kurda, neteweke Kurda bidin avakirin. Ji bin dagirkeriyê, ji bin ji bin dîlgirtinê, ji bin îşkenceya her çar dewletê ku Kurdistan dagir kirina yanî rizgar bibin. Bibin xwedî hebûn û statû. Yanî ev zarok zarokê vî gelî ne. Ji bo armanca vî gelî kar û xebata dikin. Jiyana xwe danîna kêlekekê. Hemû tiştê xwe ji bo xatirê vê şoreşê, ji bo xatirê vî gelî, ji bo xatirê vê xakê feda kirine. Yanî îro roj dema ku PDK xefka digirê û va hevala şehîd dixe. Û bi ser de yanî zêdeyî sê meha ji xwe çalakî li Sêmalka konê çalakiyê sê meha hat vedan. Rojana şande diçûn bin wê konê çalakiyê. Rojana bangewazî dihat kirin. Rojana di hemû alavên ragihandinê de bangewazî dihat kirin. Yanî herî kêm va cenaza teslîmî malbatê wa bikin. Lê bêguman yanî tim û tim meselen axaftin dihatin gotin. Yanî weke te anî ser ziman jî dayikê aşîtiyê weke şanda yanî berê xwe didan başûrê Kurdistanê dixwestin nameya xwe yanî heta name nivîsandin jî. Name nivîsandin jî û radestî wa jî kirin. Yanî dixwestin ku zarokê wa teslîmî wa bikin. Kezeba va dayika dişewitî yanî dixwestin cenazetî zarokê xwe Herî kêm bigirin. Lê mixabin yanî tim û tim axaftin yanî her car bi rengekî dihat gotin carna digot ne cem me yanî şehîd ketine carna digotin Tirkiyê carna digotin Silêmaniyê yanî her carekê guhertin di axaftinê de çêdibû û li hember başendeyê dayikê aşîtiyê jî li hember çalakiya Gozîdeyê sê meha berdewam kir jî bi awayekî tund nêzîk dibûn nedihatin qebûlkirin. Ê ev jî berdewamiya yanî vê xeta xiyanetê ye, hevkariya dewleta Tirk e. Ji ber ku yanî armanca dewleta Tirk tesfiyekirina tevgera azadiyê ye. Tesfiyekirina gerîla ye. Tesfiyekiriya fikr û ramanên Rêber Apo ye. Ji bo wênakê me berê jî got tesfiyekirin hebûna wanakê ye. Ji ber wênakê li hemberî wa disekînin. Ev xet berdewam dikirin. Yanî herî kêm. Gerek cenazetê zarokên vî gelî dava we neke. Ê mixabin ev jî nehat kirin û yanî di di malperên înternetê de jî bi awayekî dijber şerker li hemberî tevgera azadiyê nerastiyek jî dihat gotin. Dixwestin di qadên navnetewî de wekî dîmenekî şaş ser vê tevgerê bidin diyarkirin. Lê rastî nayê veşartin jî îro her kes Rewabûn didan xiyaneta xwe. Rewabûna xwe dixwestin rewabûna xwe bi rêbazên nerast bidin diyarkirin. Lê îro em dibînin di encama vî fikr û ramanî de di hemû zanîngehên navnetewî de îda ev parêznameyên serokatî tên xwendin tê şîrovekirin û ev gelek gelên yanî wek dibêjin dewletên Ewropî û cîhanî Îro hevkarên Kurdan e. Îro bûne hevalên Kurdan di çalakiya de, di merasîma de, di meşa de îro mil mil bi wan re ne. Dixwazin ev doz, dixwazin ev fikir bên belavkirin. Ji bo wênakê jî yanî erê tim û tim xeta îxanetê berdewam dike lê li hînbêrê we jî xeta têkoşîn û berxwedanê jî tê meşandin. Yanî weke em derfet ji war nayên meşandin heta ku vê îxanetê yanî bigihênin dawî. Belê. Yanî ji xwe li ber xefka xilêfan di li PDK'ê nesekinî li wê de tenê li hemberî gel jî her gav di nav hewldana de ye ku sîstema dewletê li ser gel bê meşandin vê sîstemê pêk bîne û ji bo vê jî her tim têkiliyên xwe bi sîstemên desthilatdar yan jî dagirkerên ji erdêngariya Kurdistanê re xurt dike. Gel vê jî qebûl nake. Dibe sedem ev jî ku parçebûn di navbera gel û PDK'ê de were avakirin. Gelo nebaweriya gel ji PDK'ê û ji kiryarê PDK'ê hûn çawa yani çawa hûn dibînin? Yani me anî ziman jî wekî malbat yanî navendî hukm dike malbatiya eşairiya. Wextê ku meselen birêvebirina herêmekê bê, dewletek bê, bi zihnekî desthilatdar, bi zihnekî malbatî û eşairî bê meşandin, dikeve bin bercewendiyê kesayetî de. Dema ku bikeve bin bercewendiyên kesayetî de, di wê demê de hikûmet li aliyekî dimêne û gel li aliyekî dimêne. Ji bo wê neke qutbûn çêdibe. Ji ber ev fikir ne di xidmeta gel de ye. Di xidmeta malbatê de ye. Ji ber wê neke baweriya gel nema çêdibe. Îro tenê meselen dema ku tê netewekê bigirê dest, tê olekî bigirê dest, tê zimanekî bigirê dest, derdor qebûl nake. Mesela niha em vê em bênin tersê wê nake. Îro li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilata Sûrî rêveberiya xwe ser e. Xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe. Hemî netew cihê xwe di vê rêveberiyê de digirin. Hemî ol cihê xwe tê de digirin. Heme netew yanî pir zimana, pir olên, pir netewên, pir rengiya. Ji komînê wekî bingeh heta Bakur Rojhilata Sûrî her kes bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe, bi hebûna xwe cihê xwe di nav vê rêveberiyê de digire. Ji ber wilo em dimeyzênin gel heme li derdora rêveberiya xweser in. Çiqasî kêmasiyê hebin lê piştgiriya wê jî heye. Ev kêmasiyê derdikevin jî em hemû dizanin. Dorpêçkirina, êrîşên, gelek hêz destê xwe di nav de yanî kirina nav de, şerê taybet e, sîxurtiya yanî bi gelek rê û rêbaza şerê vê rêveberiyê tê kirin. Lê ji bo wênakê jî tiştekî normal e wê kêmasî jî derkevin holê. Lê li hemberî wê jî îdî her kesî xwe dît. Mesela em di, di sîstema dewletê de em nebûn yanî wekî gelê Kurd nebûn. Ne di pirtûka de ne zimanê me hebû, ne dîroka me hebû, ne çanda me hebû, ne hebû, ne me hebû. Ereb jî, Siryan jî mesela tenê digot wetan el erebî û me erebî ya wahîd. Ev bû yanî. Lê niha îro em dimeyzênin. Di rêveberiya xweser de her kes bi rengê xwe. Bi netewa xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe hebûna xwe didê diyarkirin. Mafê xwe dixwazê û erkê xwe jî bi kar tênî. Ji bo wê nake em mêzênin hevgirtinek heye di nav gela de. Di nav gelê ku ser xaka Bakur Rojhilata Sûrî jiyan dikin hevgirtinek heye, temamkirinek heye, parvekirinek heye. Tersî wê nake li Başûrê Kurdistan qutbûnek heye. Tenê malbatî ye. Ev malbatî jî xwe bi kî digirê? Mixabin xwe bi dewleta Tirkî digirê. Hêza xwe jê digirê. Îro roj ku dewleta Tirkî destê xwe ji pişt PDK'ê wek dibê xwe kiriye pişt jê re got bikişêne di roja namênî. Di roja namênî. Ji ber çi? Hebûna xwe bi wa daye avakirin. Ne bi birayê xwe Kurd daye avakirin. Ji ber wilo yanî yanî gerek li xwe vegerin. Li xwe vegerin dev ji xeta xiyanetê berdin. Îro yanî ev qas şehîd şehîd ketine, ev qas destkeftî di şoreşa Rojava de hatine destgirtin, ev qas bedêl û qurbanî hatine kirin. Yanî gerek tewş û vala neçin. Gerek di encam de hebûnek çêbê, statoyek çêbê, naskirineke navnetewî çêbê, îde her kesî yanî xwebûneke wî çêbibî. Belê. Ji xwe ji 17 Nîsana 2021 de dewleta Tirk a dagirker êrîşên herêmên parastina medyayê dike. Ew ew êrîş bêguman dijwar in û rojane jî em dibînin bi gaz çekên kîmawî jî li wê de bi kar anî û gelek leheng jî şehîd ketin. Lê hemberî wê jî Yeja Star û HPG jî berxwedanîk pir mezin dike heta roja me ya îro. Ji xwe berî wê jî li berî beriya vê dîrokê êrîşên heman êrîş li ser Garê jî hat kirin û heman berxwedanî jî li dijî vê êrîşê jî derket. Gelo ev çi îdeolojî ye ku serkeftinê mezin pêk tê û berxwedanî her diçe bihêztir dibe? Gorî nêrîna we. Yanî weke te anî ser ziman jî ev nêzî sê sal e êrîşên bê navber bê navber û dibin bêdengiya hemû rêxistinên mafê mirovan dibin bêdengiya hemû dewletên navnetewî ê ku bi azatiya gelan ê ku bi azatiya insan ê ku bi demokratbûna insan bang dikin ev êrîş ji hêla dewleta Tirk ve bê navber tê meşandin û bi awayekî hovane bi awayekî dûrî pîvanên mirovahiyê. Yanî îro kes vî tiştî qebûl nake. Yanî dema ku çekên kîmyawî hatin afirandin, hatin çêkirin, hingî hevpeymaneke navnetewî çêbû, hemû dewleta emza kir ser ku ev çek tenê ji bo bûyerna bê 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 bikaranîn, ne ji bo êrîşî mirova bibê, ne ji bo insana bikujê, ne ji bo civakê an xwezayê xirab bike. Yanî ji bo bûyerna normal bêne bikaranîn. Lê mixabin îro dibin çavdêriya veqas rêxistina dewleta û hemê kesên ku bi navê azadî û demokratiyê bang dikin ev kiryanên dûrî mirovahiyê li ser gerîlayan tê bikaranîn. Li hemberî wê jî yanî te anî ser ziman jî fikir û îdeolojiya ku îda ev ev însan yanî baweriya xwe pêk anîna û gihaye astekê ku îdî ya rastî ew e çarenûsa pirsgirêka Rojhilata Navîn û hemî cîhanê ev e kilîta çareseriya ku mirovan ji kuştin, ji şer, ji xizanî, ji çîna, tebeqata, ji bindestî û koletiyê rizgar bike eva, ev îdeolojiya ji bo wê xwe feda dikin. Bi hemû îrada xwe, bi hemû xurtbûna xwe, bi hemû zanebûna xwe, bi hemû rê û rêbaza li gorî şerên teknîkî ku pêş dikevin ew jî îda rê û rêbazê xwe li gorî wê pêşketinê didin meşandin û şer dikin. Ev îdeolojî ji ber ku baweriya we pê hatiye ku çarenûsa hemû pirsgirêka ye, bi vî fikirî, bi vê baweriyê berxwedan û têkoşîneke bê hember didin meşandin, ji bo wê nake. Çi qasî bedêla didin, çi qasî qurbaniya didin jî lê li ser piya dimênin. Hêza wa xurtir dibe, baweriya wan nakê xurtir dibe û têkoşîna wa jî bêhtir xurtir û girantir yani didin meşandin li hemberî vê zihnetiyê, li hemberî desthilatdariyê, li hemberî koletiyê, li hemberî sîstema dewletê ku serdest û bindest hene. Axa û kole hene. Dewlet û gel heye. Yanî li hemberî benakê ji bo xatirê civakeke demokratîk bê avakirin, her kes îde weke hevdû bê bi awayekî azad û demokratîk her kes hemî gel bi hevdû re jiyan bikin, bi vê îdeolojiyê, bi vê fikrê ku di mejiyê xwe de û di rihê xwe de kûr kirine û pê bawer kirine, Ti carî gava bi şûn de naavêjin, tim û tim gavê wa pêş de na, tim û tim hêza wa xurttir dibe û berxwedana wa bilind bilindtir dibe. Ji bo wê nake yanî ev 50 sal e dewleta Tirk dixwaze wa tesfiye bikin û tesfiye nabin. Ji ber ku baweriyek heye, îmanek heye ku ew ev xeta rast e. Ev xet wê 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 îda mirovahiyê gihênê weke dibêje Em dibêjin bi erebî ala berril eman. Belê. Bêguman ev jî ne tiştekî hindik e yanî baweriya me ro yanî ev bawerî dibe sedem ku her û her tevgera azadiyê bi ser bikeve ev qa li hemberî ev qa êrîşên teknîkî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bêguman dest bi hevkariya PDK'ê jî ena piştî rewşa erdhejê PDK di bin navê saziya xêrxwaziya Berzanî bêguman derbasî Efrînê bû. Ser esasê ku alîkariyê yanî di bin navê ku alîkariyê bide Kurdan lê armanca wê ne ew bû, armanca wê destekdayîn ji dewleta Tirk a dagirker dagirker re bû da ku demografiya herêmê herêma Bakur Rojhilatê Sûriye û Efrînê bi tevahî biguhere û projeya netewa demokratîk binpê bike. Hûn vê mijarê çawa dinirxîn? Nêrîna we li ser vê mijarê çi ye? Yanî me dît dema ku bûyera erdhej çêbû yanî hem Rojavayê Kurdistanê jî bandor lê hate kirin û ji xwe Bakurê Kurdistanê jî bandor lê hat kirin. Tişta herî balkêş ku bala her kesî kişand yanî mesela di saetên destpêkê de rêveberiya xweser bi heme hêza xwe alîkarî kom kir. Yanî hem ji aliyê wek dibêjin mazotê û xazê û xwarinê û ci çeka û heme tiştî ve yanî kom kir û şande bi cihên ku bûyer lê hatî û yanî milet li wir zirar dîtina, qurbanî dana, hilweşandina mal yanî mala çêbûye. Lê mixabin ji xwe hem rejîmê û bi hevkariya dewletê û nehiştin ku ev alîkarî derbas bê. Lê hevkariya PDK û dewleta Tirk yanî çawa zelal bû dema weke te anî ser ziman ev rêxistinan an munezama Mala Berzanî çawa bi hesanî derbas bû. Yani di bin navê alîkariyê de lê weke te anî ser ziman ji bo xatirê guhertina demografîk, ji bo xatirê xwe bidin rawakirin li wê derê, ji bo xatirê yanî wekî piştevaniyekê ji dewleta Tirk re çawa li wir teytî li wir xwe xwe bi cih kirine piştî ku Efrîn dagir kirine yanî li wir alîkariya xwe derbas kirin. Çima meselen li deverên dîn meselen li Minbic li Şehba li deverên dî li wir jî zirar hat kirin. Yanî çima nehiştin li wan re derbas bibe. Ji ber çima? Ji ber dikete bin xizmeta dewleta Tirk de hevkarên wan e. Li wê derê di bin di bin navê alîkariyê de yanî bi armanca alîkariya dewleta Tirk bikin, hevkariya xwe pê re xurtir bikin, guhertina demografîk çê bikin, xwe li wir bidin qebûlkirin û xwe rawa bikin li wê derê bi navê alîkariya erdhejê xwe derbasî wê xakê kirin û derbas bûn. Heta îro jî cihê xwe jî tê de girtine yanî di bin navê rêxistinê de jî tim û tim Kar û xebatê xwe jî li wir didin meşandin lê mixabin li hember tevgera azadiyê. Yanî hem reşkirina hem yanî meselen kesê ku zanibin ku bi bê tevgerê ve girêdayî ya tên dîl girtin, keçikê wa tên revandin, tên tecawizkirin, li hemberî tundiyê tên, xortê wa, ciwanê wa nakê meselen berê wa din koçberiyê, berê wa din îşkenceyê. Yanî heme kiryarên li gorî bercewendiyê xwe, li gorî bercewendiyên dewleta Tirk li wê derê pêk tînin. Belê. Biguman ji xwe PDK ku şaxê xwe berdan Efrînê jî tê wateya ku. Dijberiya her Kurdan dike û di serê wê de jî Tevgera Azadiyê niha PDK her tim dibe asteng li pêşiya Yekîtiya Kurdî. Çiqas partiyên Kurdî hewl didan ku kongreyeke navnetewî li dar xin lê PDK nedibû alîkar di vî derbarî de. Gelo çima PDK dibe kelem li pêşiya Yekîtiya Kurdî? Û pirsek din jî ew e ku yanî gelo bêyî PDK Kurd nikarin bibin yek gorî nêrîna te? Yani danî ser ziman jî yani gelek hewldan taybet piştî şoreşa Rojava yani gelek hewldan ji aliyê rêveberiya xweser tên kirin da ku yekîtiyekê di nav hemû partiyê Kurda de çê bikin. Da ku kongreyeke navnetewî bidin avakirin ji bo xatirê hemû nerînên Kurd bibin yek bikeve bin xidmeta vî gelî de yanî. Lê mixabîn tim û tim ji hêla PDK'ê ve ev gav tên sekinandin. Yanî gelek cara meselen şande bi xwe diçin Başûrê Kurdistanê ji bo xatirê li hevkirinek çêbibê lê destvala divegerin. Li vir meselen gelek cara hevdîtin bi enekesê re tê çêkirin. Ji bo xatirê bigin yanî her du nîvî de bigin xetekê yanî xalekê levdû bikin. Lê tim û tim yanî bihaneyên vala vala tên gotin. Yanî geh dibêjin çima zimanê kurdî bûya zimanê dibistana, geh dibêjin çima jin cihê xwe di rêveberiyê de digire, gerek sîstema hevserokatiyê rabe. Geh dibêjin çima na doza dewleteke kurdî dikin weke mîna hemû dewletên cîhanê bere dewleteke kurdî ser bi xwe bê. Yanî dijî pirrengiyê netewa demokratîk. Yanî tim û tim bihaneya yanî dadixin ser masê da ku ev ev yekîtî ava nebe, da ku ev kongir ava nebe. Ji bo ênakê yanî ev ev yekîtî nehatiye çêkirin heta roja îro. Ji ber tim û tim wek dibêjin dar an kelem tên çêkirin di pêşiya van gavê ku tên avêtin. Bêguman yanî bê PDK yekîtî dibê. Dibê yanî medam yanî ez xwe tevlî te nakim. Ez te qebûl nakim. Temam yanî partiyek tevlî te nabê li gel wê nakî gelek partiyê dî hene. Dema ku yanî hêz çêbû PDK jî mecbûr e îda yanî ya bêje ez ne Kurd im ya ê bi tevlî Kurdan. Ji bo ênakê yanî tişta tê xwestin ji PDK'ê me berî niha jî got li xwe vegerê rê bidê ku ew jî di navê vê yekîtiyê de bê avakirina vê kongrê de bê ne ji bo bercewendiyê malbatî ne ji bo bercewendiyê eşîrî ji bo bercewendiyê gelekî ku bi sedê sala di bin qirkirinê, di bin tinnekirinê de, di bin tundiyê de maye. Yanî Helepçe li ber çavayê heta îro bandorayê nake li ser gel heye. Enfal li ber çavayê her sal em bi bîr tênin. Serhildana Qamişlo her sal em bi bîr tênin. Û her wekî dî. Yanî ji bilî şoreşê 27 28 şoreşê Kurda. Şingal li ber çavaya. Heta roja îro şer û pevçûn di hundirê Şingal de heye. Jinên Şingal li Reqayê hatin firotin û dîlgirtin. Bi sedê jinên Şingalî Êzîdî em niha nizanin yanî li ku derê ne. Li ku derê mane. Çi astengiya re rû bi rû dimênin. Ev hemû yanî encamê xiyanetê ye. Encamê nelihevkirinê ye. Encamê nehevqebûlkirinê ye. Yanî îro besa em Em yanî heta kengî em ê qurbaniya din? Heta kengî em ê bedele din? Zêdeyê 12 hezar şehîd me îro Rojavayê Kurdistanê de ne. 24 hezar gaziyê şer hene. Ji xeyrî talankirina xwezayê, ji xeyrî talankirina bajara, ji xeyrî dorpêçkirinê, ji xeyrî rewşa aborî yanî ev heme xalên bi hevdû ve tên girêdan xelek in, zincîrê timam dikin. Ev heme di encama xiyanetê de ye. Heta kengî ev xiyanet wê berdewam bike? Îde bes e. Bi rastî bes e yanî. Wekî wekî gelekî bi sedê sala em her dovkê xelkê ne. Em her yedek in. Em her ji ber ji xelkê re kar dikin. Em ji bo berjewendiyê xelkê kar dikin. Lê em ji bo xwe dijminê hev in. Heta kengî em ê wilo bin? Bes e îde. Yanî ji bo ênakê gerek weke weke kurdekî bifikirî ne weke kesekî bifikirî weke netewekî bifikirî ne weke malbatekî bifikirin. Yanî gerek li xwe vegerin. Ez vê dibêjim. Belê. Di dawî de helwestê we him wek jinekê him jî wek Kongra Star di derbarê vê xiyanetê de hûn çi dibêjin? Yanî wekî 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 jin wekî tevgereke jina wekî gelekî Kurd yanî ji xwe em vê xiyanetê qebûl nakin. Dîsa jî em bengewazî dikin ku ji xeta xiyanetê vegerin. Îro roj pêwîstiya me bi rastî ji kongreke navnetewî heye. Yanî wekî gelê Kurd kongrek ku hemû Kurd, hemû partî, hemû rêxistinên Kurd ji xwe tê de bigirin. Hemû nerînê xwe bigihên hevdû heta nerînek derkevê. Ev nerîn jî ji bo bercewendiyên vî gelê bin. Ji bo avakirinê bin. Ji bo hebûnekê bin. Ji bo îda zimanekî Kurdî derkevê holê. Ji bo dîroka Kurd derkevê holê. Ji bo çanda Kurd derkevê holê. Ji bo hebûna Kurd derkevê holê. Ji bo ev xaka ku heme gav bi gav, bost bi goft bi bost bi xwînê hatiye avdan îda yanî vala vala neçê. Ev qa destkeftiyên şoreşa Rojava ku hatine bi destxistin gerek têk neçin yanî. Yanî bengewaziya me eva ji bo PDK'ê, ji bo heme rêxistinên Kurd, ji bo heme partiyên Kurd û ji xwe wekî jin jî şoreşa Rojava de ku şoreş bi destê jinê hatiye destpêkirin, bi pêşengtiya jinê şoreş birêve diçe. Wekî jin jî piştgiriya vê kongreyê avakirina yekkirina jina yanî jin îda cihê xwe di her deverî de bigire û ji xwe girtiye jî lê bi bêhtir kolektîf bê di hemû qadên jiyanê de û berî her tiştî di kongra weke dibêjê Kurdî de cih bigire da ku yanî ber bi azadî avakirina malbateke demokratîk, civakeke demokratîk, asoyê xwe ferah kin ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de, ne tenê di Rojhilat Bakur Rojhilata Sûrî de, di Rojhilata Navîn de, di hemû cîhanê de îde azadî, aramî yanî wek em dibêjin yanî em weke yanî xewn û xeyalê me îde jiyaneke aram, xweş, bi aştî her kes îde jiyan bike. Bi fikir û felsefa Rêber Apo, bi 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 vê nerîna ku rastî jî kilît yanî kilîta çareserkirina pirsgirêka hemû cîhanê ye. Belê. Ibtîsam El Hisên, endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Qamişlo. Em gelek spasiya te dikin ku îro tu bû mêvana Rojava TV. Em jî gelek spasiya we dikin. Saeta we xweş. Spas xweş. Belê temaşevanên hêja xeleka me bi dawî bû hûn bimîn di nava kêfê de şev baş.